Me gelek dibistan yanî hatin hazirkirin bi pêdiviyê xwe, çi pêdiviyê ku dibistan gerek gorî wan pîvana hazir bi. Me gelek li ser wê kar kir. Ya dîtir jî ji heftê mehê heya çardê mehê çi kêmaniyê ku hebin ew kêmaniyanê hanê jî me komîteyê awarte ava kirinin. Di riya wan komîteyê awarte de wê li bajara bigerin di alî pirtûka de, di alî pêdiviyê wan dibistana de çi kêmanî hebe wê di vê heftiya yekê ji heftê mehê heta çardê mehê gerek bên çareserkirin yani. Belê yanî Rêzdar Ednan ji aliyê çaksazî de, ji aliyê siyanê de we çiqas kar û xebat kirin di hundirê dibistana de? Di aliyê çeksazî de ji xwe yanî ofîsa me çeksaziyê heye ya desteyê heye. Ofîsa me jî bi gelek yanî ji sala ji sala a 2021ê taybet heta 25 gelekî xewekar û xebat kirin di aliyê çeksazkirina dibistana de ema yanî bi rastî rewşa ku Sûrî giştê derbas bû rewşa em jî tê derbas bûn dibistanê herêmê me yanî gelek ji wan ne ew dibistanê ê gelekî profesyonal bûn yanî meselen hinek dibistan li gunda dibistanê axê bûn meselen hinek dibistan ewanê hanê ema di aliyê dîtir de dibistan gelek hatin çeksazkirin li bajara gelek kar ji bo wan çêbû ema çiqasî em çeksaz bikin jî hîna pêdiviyê me bêtir heyî ku em van dibistana çêbikin ji ber jimara dibistana li cem me pir bi rastî yanî nêzî 1735 dibistan in ji bilî dibistanê ku piştî vê rewşa ku Sûrî çêbû jî ketin bin kontrola a herêmê rêveberiya xweser de ve ji bo wê çeksazî berdewam li cem e yanî her salê gorî îmkaniyatê ê desteyê ku çiqasê hebe wan îmkaniyatana em dixin xizmeta çeksazkirina dibistanan.